Li gundewarê Şamê şer û pevçûn di navbera Artêşa El Islam û hêzên rejîmê de li navçeya Xûta Rojhilatê dijwartir dibin. Di encamê de li gorî agahiyan ku Artêşa El Islam destdanî ser çiyayên bi ser bajarê Dumayê û navçeyên Otostrada Hemsê û Şamê. Di heman demê de li dahiyet El Esed Artêşa El Islam bi dehan mûşekên giran bargeh û xalên rejîmê li heman navçeyê topbaran kirin. Lew mawji aliyê xwe de firokeyên şer yên rejîmê bi bêhtirî 30 êrişên asîmanî navçeyên di bin destê Artêşa El Islam topbaran kirin. Li Idlibê firokeyên şer yên rejîmê bi bermîlên teqîner û mûşekan navçeya pêşsaziyê li nava bajar topbaran kirin û di encamê de 4 sivîlan jiyana xwedest dan û hejmarek jî birîndar ketin. Her li aliyê her du bajarên Cisr el Şuğûr û Ma'arret el Nu'man li gundewarê Idlibê firoke û tangên rejîmê bi dehan bermîl û mûşekên zemîn zemîn ew dever topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Her wiha ji aliyê xwe de Artêşa El Feteh li derdora bajarokê Fûayê yê gundewarê Idlibê êrişî bargehên rejîmê û milîşeyên wê kirin û şerekî dijwar di navbera her du aliyan de qewimî. Her di encamê de çekdarên Artêşa El Feteh hejmareke tang û erebeyên BMB yên heman milîşeyê tê kişkandin. Firokeyên rejîmê jî bi 5 êrişên esîmanî derdora Fûa topbaran kirin bi mebesta rawestandina êrişên Artêşa El Feteh bi ser heman bajarokî de. Li gundewarê Dêrazorê firokeyên hevpeymana navdewletî êrişî bargeh û xalên Daişê li derdora bajarê Bûkemal kirin. Heman firokeyan bi mûşekan bîrên petrolê li bakurî navçeya El Umerî topbaran kirin û di encamê de bi dehan kuştî û birîndar ji çeteyên Daişê ketin. Li aliyekî din firokeyên rejîmê bi mûşekên zemîn zemîn Daga Hewîqa û Hemîdiyê li nava bajarê Dêrazorê topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Firokeyên şer yên rejîmê berê xwedana bajarê Tedmor yê bindestê rêxistina Daişê de û nava bajar bi hejmareke bermîl û mûşekan topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl jiyana xwedestdan û hejmarek çeteyên Daişê jî hatin kuştin. Her di heman demê de firokeyan bajarê Elqeriyeteyn yê gundewarê Hemsê topbaran kirin, her wiha taxa El Wa'r jî li navçeya Hemsê armanc kirin.